Berî spêdehiya roja eynî rêkeftî hevdeyî vê mehê bi sedan xêzan di sinorê parêzgeha Hewlêr de ji egerê baranên dijwar û dirust bûna lehî û lêmiştan ji xew rabûn. Lafawên vê carê yên Hewlêr 12 kes kirine qurbanî. Ji bilî welatiyên xelkê Hewlêrê, hejmareka xelkê bi regez Ereb û Nîpalî û Turk jî digel wan kesa bûn yên giyanê xwe ji dest dayî. Heta nûke jî termê 10 kesan hatine dîtin, belê danerê temende heyv û kesekê dî hêşta dibê serûşînin. Lafawan çendîn tax û gund û deverên Hewlêrê vegirtin. Belê ew cihên giyan ji destdan tê de hatiye tomarkirin, Qoştepe, Behirkê, Daretû û taxê rewşenbîran bûn. Û heft ji wan kesên giyanê xwe ji dest dayî Kurd in û du kes Ereb in û du kes jî Nîpalî ne û kesekê dî bi regez Turk e. Ziyanên madiyên gihiştîne xelkê lê qewmayî bi milyonên dolaran dihêne xemlandin. Bo qerebûkirina ziyanvêketiyan jî zûr layenan berheviya xwe derbirî harîkariyên darayî pêşkêş bikin. Di peyamekê de Bavil Celal Talebanî zêdebarî derbirîna hevxemiyê bû kesûkarên qurbaniyan ragihand ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan ya berhev e bû hemû pêşkêşkirina hemû cûrekê harîkariyê. Ji layê xwe ve Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê biryar da ku ji me 1 milyar dînaran bo dubare vejandina deverên lê qewmayî û xelkê ziyanvêketî xerc biketin. Şandê taybet ê Netewên Êkgirtî jî li Iraqê ragihandinek li ser lafawên Hewlêrê belav kir û bi rûdaneka trajedî û diltezîn wesif kir. Dîsan Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî berheviya hikûmeta Bexda dûpat kir bo harîkarî û qerebûkirina wî xelkê malên wan ketîne ber lehî û lêmiştan. Piraniya xelkê Hewlêr di wê bawerê de ne ku egerê serekiyê lafawan ne barîna baraneka bihêz bû, belku afrêjên bo cadên serekî hatine danan ne li astê pêdivîne û ew kompanî û layenên bi karê durustkirina cade û avakirina komalgehên akincîbûnê radibin bi pilaêkê di berpirsyarin û pêdiviyê hikûmet layenên berpirsyar siza bidet. Lewra di peyama xwe de Serokê Hikûmeta Herêmê ragihand. Hikûmet dê dîvçûnê li ser wan kes û layenan ketin yên xemsarî kirîn. Di heman dem de hêzên pêşmerge û navxwe û raspardin bo harîkarîkirina xelkê wan tax û deverên ketîne ber lafawan. Ev e ne êkem car e, ev cûre lafawa li Hewlêrê û gelek bajarên dî yên herêmê rû didin. Her carekê jî bi sedan xelk dimînine bê mal û hal. Hemû carekê jî bi sedan daxuyaniyên xembarî û hevxemiyê dihêne dan. Sûnd dibêjine soza wê veherin û manşetên kenal û dezgehên medyayî bi hêlên pan pir dikin. Belê wekû Kurda gotî sed gotin gorî kiryarekê.